Berê xwe bide xwe û jiyana xwe. Tu ni'metekê dibînî ku ne ji wî gehişt bite te. Kanê wan ni'metê tu wî digel te kirîn û li bîra te bihijmêre. Dê bine çend? Ma tu dê şey hijmêrî? Ni'meteka wî ya bi tenê ez dê bîra hewe lê în me ve. Ew ni'meta belkî her neête ser hizra hewe. Hewe ew mirov dîtîne, ew ê ji ber nisaxiyê tenge nefesê girtîn û keftîne xestexanê û ew amîret li ser devê wan hatîne danan da bişên bêhna xwe hilkêşin. Yekî ji wan demê bêhna xwe diîn tu dibet, singê wî wisa bilind û nizim dibit, Dê bêjî ew yê nefesa xwe di kuna derzîkê re hildikêşit û haha dê fetisit. Carekê hewa kesekê bi vî rengî dîtiye? Eger carekê hewa dîmenekê wisa dît bîne bîra xwe. Ed her şevek û rojekê de Xwedayê qencîkar 24,000 cara nimeta hilkêşan û berdana nefesê digel her yekê ji hewe kiriye bêyî ku hîn zehmetekê pê ve biben. Her yekê ji me eger rojê 24,000 cara bêjit elhemdulillah şinî bes dê heqê vê nimetê ji ser xwe raket. Erê kengî dê wî dem hebit şukura nimetê dî biket. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وەی بۆ مرۆڤی چەند مەخلوقەکی قەنجی ڤەشێرە چەند یە بێنان و خۆیەیە چەند کێم شوکرا خودانێ قەنجیەت کەت بەلێت گەل هەندێ ئەلڤێرێ ژی دیسا قەنجیاویت ئێت. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. هەرچەندە هین کێم شوکرا قەنجیەت ویەت نەئێنە هەژمارتە نەدکەن بەلێ ئەو ڕەحمێ پلەوەزیە هەوەت بەت چونکی ئەو یە غەفور و ڕەحیمە.